Biçim Kobanê, Rojîn Mehran berpirsa ragihandina asayîşê li gel min e. Rojîn Xan bi xêr hatî, niha li Kobanê rewş çawa ye? Spas şev baş ji bo we ji bo temaşevanên we. Baştir. Niha Kobanê wekî tê zanîn niha di nava dorpêçekê de ye ji her sê aliyan de. Zaten milê xwe yê dîtir jî sînor e. Vê êvarê êrîşekî li gundê Xan Mamedê çêbû. Bi awayekî hovane êrîş dikin. Lê rastî bersivê şervanên Qesedê tên, YPG û YPJ. Bi rihê berxwedaniya 2014, 2015 îro şervan wî rihî bi îradeyekî xurt dubare berxwe didin. Li Kobanê Nefîrekî giştî hatiye rakandin. Hemû gel li qadan e, li kolanan e. Dayikê temen mezin çi bi gencê xwe çi bi ciwanê xwe hemû niha di seferberiyê de ne. Av, kehrebe, jiyana xelkê çawa ye Rojîn? Piştî hane ku hêzên hikûmeta vekwêz bendava Tişrînê girtin destê xwe de, niha ev bû sê roj dikeve ev bû sê roj e av û kerebe ser gundê bajarê Kobanê û gundewarê Kobanê tune ye yanî milet di zehmetiyekê de ye. Şerekî ku li hemberî vî miletî tê kirin şerekî bêexlaqî ye. Rastî jî bêdengiyekî pir ecîb heye. Ji her alî de tu kes dengê xwe nake yanî. Rastî li vê derê berxwedaniyek bi rihê şervanan tê kirine. Lê ema di dewletê de di cîhanê de em bêdengiyekî dibînin. Me çi bana gelê xwe yê Bakurê Kurdistanê kir, Başûrê Kurdistanê kir. Rastî jî bi banga me rabûn. Lê Kes derbasî Kobanê bû ji Bakurê Kurdistanê. Yanî gorî agahiyê hanê me wergirtine ji Qamişlo hinekî bi zorê û bi zextê li ser dîwaran û bi xwe li girtina li derî hindek ciwan derbas bûne. Na çûn û hatina Kobanê bi temamî hatiye qutkirin? Çi çi ji rojhilat û çi ji rojava û yanî çûn û hatina Kobanê tune niha? Wekî hûn dizanin gundê Eyn Îsa niha di destê çete çeteyan de ye. Û sir Sirîn jî niha dîsa di wê derê de şer çêdibe. Yanî ji her sê aliyan de. Sirîn bi temamî neketiye destê çekdaran? Di wê derê de şer niha Hazir şer tê kirin. Yanî em dikarin bêjin niha Kobanê di çemberê de ye rastî. Rêke rêyeke çûn û hatinê tune. Rêyeke ku îhtiyacê vî gelî niha pêdiviyên vî gelî werin bicihkirin tune ye. Hemû rêk bi her awayî qut kirine û dema ku yek jî bixwaz bê derbas bê şer û yanî li ser va rêkana hene. Baş e. Artêşa Erebî ya Sûrî dibêje ew derbasî gundan nabin, derbasî Kobanê nabin. Derbasî gundên Kobanê bûne ji xeynî Sirrînê. Rast e. Min anî ser ziman vê êvarê xwestin derbasî gundê Xan Mamed bibin. Lê rastî êrîşê şervanên HSD hatin, YPG û YPJ hatin. Tangekî wan hate şewitandin û bi gelek sîlehê giran êrîş dikin. Rewşa Qereqozax çi ye Rojîn? Balafirê şer zêde digerin. Duh nozdehê vê mehê de balafirekî şer li bendekê me yê kontrolê de di encama wê de sê hevalên me yê Hêza Ewlekariya Hundirîn canê xwe ji dest dan û hevalekî me birîndar bû. Qereqozax ne di dest we de ye yan jî di dest yanî hikûmetê de ye? Niha wekî piştî berxwedana hene ku li Seda Tişrîn hatiye kirin, hetanî Silêman Şah di we derana di deste hikûmeta veguhêz de bû, heta niha jî Qereqozax jî di bin kontrola wan de ye. Qereqozax, cisrê Qereqozax di bin kontrola hikûmetê de ye? Rast e. Ji aliyê Rojava ve rewş çawa ye? Niha ji min got Kobanê bi taybet niha di dorpêçekê de di dorpêçê de yanî tu aliyê ku niha xizmetekî ji bo Kobanê were kirin tune ye yanî. Aha. Kehrebe tune, av tune. Kerebe tune, av tune. Çûn û hat tixtor, derman, evana nan, firne, dikan çawa kar Kobanê dikin? dûr pêşê de ye. Tu tiştek riyekî ku tê pê pêdiviyekî vî miletî bi cih bînî tune ye yanî. Sirîn hatiye girtin, Şêxler zaten girtiye, aliyekî me sînor e û li Eyn Îsa rêyekê ku tê pê bikar bî tu xwe bigihînî Cizîrê ew rêka jî niha di bin destê çeteyên hikûmeta veguhêz de ye. Qet koçber têne Kobanê yan jî berê hatine Kobanê. Meselen xelkê Reqayê ku li wê derê asê mabûn gihîştine Kobanê, xwe gihandine Kobanê? Rast e, xelkê Reqayê, Kurdê Reqayê piraniya wan derbasî Kobanê bûn. Beşek ji wan jî derbasî kantona Cizîrê bûn. Çelebî rewşa wê çi ye Rojîn? Di Çelebî de jî şer dîsa tê kirin. Bi her awayî bi dixwazin êrîş bikin lê rastî jî rastî êrîşên û berxwedaniyên YPG û YPJ û Hêzê Ewlekariya Hundirîn tên û paş de vedikişin. Gelekî spas mala te ava. Hêvî dikim Kobanê di van rojan de tehemul bike, van rojê nexweş in dizanim lê Kobanê miletekî qehreman e. Di şerê li dijî DAIŞ'ê de qehremanî li ber xwe da û bi ser ket jî. Rojîn Mehran berpirsa ragihandina asayîşê ji Kobanê. Tiştekî dixwazî bêjî? Ez dixwazim bêjim ev dewletên hane ku xwestin destpêkê me hevpeymana yanî şerê li dijî DAIŞ ku me bi wan re îmze kir îro bêdeng nemînin. Çunku îro xeteriyek li seranserî Bakur Rojhilatê Sûriyê heye. Ev zindan ji bin kontrolê êdî derdikevin. Belê. Ev çete belav bibin metirsiyekî gelekî xeter û mezin li ser sivîlan heye, li ser welatiyên me heye. Em dixwazin ev cîhana êdî bêdeng nemîne. Rojîn Mehran, berpirsa ragihandina asayîşê li Kobanî. Zor spas.